Saet xweş mala we ava. Belê temaşevanên ezîz em behsa nexweşiya otîzmê dikin. Gelek tişt dibe sedema otîzmê, mubtelabûna ekranê jî yek ji wan e. Me jî ji me ji gel pirsî gelo ew telefon û tablet didin zarokê xwe an nadin. Kerem bikin em bi hev re temaşe bikin. Hûn zanin ev va salê dawî gelek zarok bi telefon gelkî muştixul dibin û li wextê xwe bi wa derbas dikin. Gelo sebeba vê çi ya û hûn karin bê çi ma zarokê we an aîla we an çevra we çawa ye? Kerem bikin. Xwedê vêga zarok qismî hemû baxleyî baxlamî telefona û televîzyona bûne zaten. Lê xweziyek ji vanekê wanekê xilas bike yanî wede xij derve mesela ew bine parqa bine gezmaxê bine va deverê tarîhiya serê ku bigerîne çêtir aslında hem çavê tê jî hem psîkolojîka xwe xira dibe hem de giran dibin ji mal dernakevin dengesiz dibin yanî çiqas derkevin qasî baş e yanî. Zarokê vêga bi rastî bi teknolojiyê zaf hatine girêdan bi telefona re bi tablêta re ema malbat bêhtir got ser pirtûka bisekine. Wextê xwe bi zaroka re derbas ke bi rastî hêç baştir çêbê. Tabî du çeştê teknolojiyê hene bi rastî hem dikarê bi baş bi kar bênê û hem dikarê ne başî bi kar tênê. Gelek zarok di vir de psîkolojiya wan jî xerat bê. Ê min ez li ser navê xwe karim bêjim heta zarokê min lîseyê xelas nekin ez telefonê nadime wan a kêm ji wan re nekiriya. Piştî ku unîversîteyê qezan mîşkin ji wan re rojê wilo program dahêlîn de mesela tê ne saetekê ka li gorî em anlaşmeyê bi wan re dikin wilo em dêjin hindikî lê meyzênin. Û ya xincî gotine dê wana kê. Ez telefona tableta zarokê xwe ji bo dersê mektebê wextekî biçik bê telefon û qert ez ji wa re dikirim. Lê ez wekî dî serbestî ez nehatime wana ji ber ku zerarê wê jî feydê wê bêhtir in bê kontrol çêdibe. Ku lê meyîzand xwe ji bîr dike dibêje zê deh deqe dimeyîzênim heta dimeyîzênê du saet çûn. Mîjiyê wî germ dibe bi hewerka saetekî dîtirê nayê hişê xwe maf tenê ne bes e ji însanan re. Yanî ê ku fealiyetê baş dikin hindik in û ê zerarlî bêhtir in. Yanî bêhtir zerar ji feydê bêhtir e. Kontrol kêm e. Gênc in, zarok in. Bi kontrolkirina wan nake zor e. Ya baş bo ku aqilê wan gelekî ser wir nemênê, ser tiştê xeletî di wir de nemênin û zekaweta wan paş nekeve, ji dersê xwe paş nemênin, em bi şeklê wa kontrol dikin bêştir baş feyde dibînin, menfeeta dibînin.